Îro cêşê Iraqê hicûmî ser axa me dike, ser welatiya dike. Îro hêzek li vê derê de nîne, irhabek li vê derê de nîne. Miletê Êzidî li vê derê himaya xwe dike. Îro cêşê Iraqê jî teng û topê xwe, ev teyarê xwe êrîşî ser çend gundî me dikiriye. Dixwaze gundê me tagir kir bike. Me hêvî heye ji dewletê navtewî, ji mafê mirovanê îro rabine ser xwe hilekê li vî wed'î bikin. Li ino kesekî dî irhabek li vê derê de nîne. Cêşê Iraqê êrîşî ser gundê me dike, ser welatiyê sivîl dike. Îro me hêvî heye ji dewletê navtewî, ji her çar parçeyê Kurdistanê îro rabine ser xwe hilekê bikin. Bila xwîn nerijê, bila dîsa sey heşt em dîsa em venegêrin. Wele em vî cêşî dibînin weka DAIŞ êrîşî me bike. Dîsa em bêjin cilkê DAIŞ weka dane ber xwe û êrîşî me dikin. Ti irhab li vê derê de nînin. Îro ê vê axê diparêze, îro ê vê derê bi rê ve dibe zarokê Êzîdiya li vê derê de ne. Çi kesî dî li vê derê de ji dervî zarokê Êzîdiya li vê derê de cihê xwe nagirin. Çima? Cêşê Iraqê îro dextê li Êzîdiya dike. Çima îro teawuniyê bi destê xwe dike, destê dijmin de û teawuniyê dike. Îro dîsa bi şiklê 38 êrîşî ser Êzîdiya dike. Em li vê derê li ba navenda Asayîş em dihadirin ji ber vê îhtîlalê dewleta Iraqê ser şe'bê xwe dike. Niha em jî bi îtîbar şe'bê Iraqê ne li vê derê. Lê hema em dibînin ke dewleta Iraqê ji ji Tirkiyeyê û ji dijminê me û ji DAIŞ bi tir nuha tesîrên me dike bi tir jî em dibînin ku meselen nuha îhtîlal dike Şingal yanî heta medreseyên me medreseyên me medenî ke meselen zarokê lê zîlya çinê tê nuha wî bi teyarê dixwe bombebaran dike yanî ev meselen ji ber çi em nizanin em şebek in em xelkê sivîl in em li Şingal de ev yanî piştî fermanê nû ev em bîjin heşt sal in em bi aramî li Şingal jiyan dikin. Ev nû heşt sal in yanî. Berî fermanê jî dîsa hevkarê dewleta Iraqê û dewleta Tirkiyeyê dîsa meselen pêşmerga jî a ke Iraqê nuha bi serê me tînê pêşmerga jî ew kir û nuha Iraqê jî divê a sisê heşt nû bika divê fermanekê bi serê miletê Êzidî de bînê û li ne bes meselen bi cêşê xwe jî em dibînin teyarê xwe jî rakirine ser miletê xwe. Me'a nû em dibînin ke weke dewleta Tirkiyeyê Derûdorê Şingal û Şingal û zarokên Êzidiya jî meselen ev saroxê xwe diqesifînê û em dibînin aramiya a a meselen miletê Êzidî tê kirine hem ew piştgirtiya wan dikin hem me nediye heta nuha jî teyarê dewleta Iraqê rabûyne meselen ji hîmaya pir şebekî Iraqê re. Em yanî meselen em bîjine te şebê Iraqê ameten ney radiyê vî tiştî. Ew nikarin bîjin heke li dereke şebê Iraqê meselen ya şebê meselen Ez bîşme te ê Bexdayê ya mesen li kê dera Iraqê bê, şe'b ney radiye vî tiştî. Ev jî tişteke mesen hikûmeta Iraqê jî û ji ber ke meselen dextê hikûmeta Tirkiyeyê ser wan he, divên yanî wî dextî ew jî dextê li me dikin. Dewleta a a Tirkiyeyê dextê li wan dike ew jî tên dextê li miletê Êzidî dikin, miletê sivîl. Em dibînin heke niha ev teyarê dixwe medreseyên me diqesifînin, derûdorê Şingal gundên wan diqesifînin. Em dixwazin vî şerî bisekinînin. Em şe'bê Iraqê ne, em ne em xêrxwazên Iraqê ne. Em ne weke dewleta Tirkiyeyê wan, ew wan divê dewleta a Iraqê ji nav bibe. Em zanin ke siyasetan çi siyaset e. Divê me bikine dijminê yek û du, lê em ji dewleta Iraqê dixwazin heke vî tiştî nekin. Bi rastî jî tiştek ne me heke nekin. Lê em dixwazin şer li vê derê bisekinê, nehêlibin xwîn biherikê, me navê xwe xwe em yek û du bikujin. Me divê bibiya aramî. Ev tiştê ke em daxwaziyê ji şe'bê Iraqê jî dikin ke şe'b ne hikûmet rabê mudahera bike û vî tiştî bisekinî. Ev dagirkiriya têya ser ma, ev pîlanê têne ser miletê Êzidî çi li ba me heye? Tiştek li ba me nîne. Em hemê derbeder bûne, mala me hema mîrat kirine. Em hemê ev ji fermanê were û heta nihanekê her ro fermanekê tîne cêşê Iraqê çi ji me divê? Tiştek li ba me nîne, her ro teyarê xwe radikene ser me û her ro me diqesifîn û medresan niha diqesifîne li du girê wan. Tiştek li ba me nîne, çi li ba me heye? Her ro cêşê Iraqê û hanekê me dagirkerê dike û pêşmerga hewa wan dikin û defeîn bi ser me de wan û Tirkiya her ro teyarê wan ser serê me ne û cihekî diqesifîn û her ro Ya Xanesorê ya Dugirê nuqtên me hema diqesibîn çi li ba me ye? Tiştek li ba me nîne. Xêr xêrê xweşê tiştek nîne her rotên van belengazên êzdiya diqesibîn û zehzehê çêdikin li minteqê de û me xêr ji Xwedê divê me vî me vî tiştek nebê şerek çê nebê tiştek çê nebê em di belengaz ne tiştekî me nîne yanî hikûmetê çi ji me divê? Nefsa fermana ne ferman min ji fermana xelas nebûne hîn. Her ro fermanekê bi serê miletê êzdî de tîne. Her ro fermana serê me de. Van teyarê ser serê me re çûn û tên û Her roj cêşê ê hinek mala qesifînê û hinek nuqtê nuqta qesifînê û her roj li cih naden. Yanî çi dembê xelkê nîne. Alem ve gerê nahelin alem ve jî gerê. Nav dewletî de em dengê xwe digihînine her dewleteka a a hiqûqul însan li barê hebê û însanetî. Yanî em dengê xwe digihînine tê me ve bê û vê hawara me ve vê bere bes fermana serê Êzdiya bînin. Tiştek li çiwayê Şingarê nîne xêr xêrê û xweşiyê her royê fermanekê bi serê me de înin hikûmeta Iraqî û partî tensîqe nêva her do cihade û hikûmeta Tirkiya re her royê ê fermanekê bi serê me de înin û mala me li mîratê ben hineka jê di me kuştin û teyar û û top û saroxê di wan her royê me de û tiştek li vir nîne. Tiştek nîne her royê ên hineka ji me kuştin û ya girin û van rêya li me girin û van pîlanê ê qirêjê di gewazê bi serê me de înin.